Ji xwe em jî wek îro wek Rêveberiya Dibistanê Bajarê Qamişlo bi dîroka îro ya 11 heyva siya ya 2026 ji xwe wek vê rojê bawername li hemû xwendekarên bajarê Qamişlo û gundê dora wê hatine belavkirin. Em bêjin 140 dibistan îro wê bawernameyên xwendekara ser her sê asta wê belavkirin, asta seretayî ya navîn ya amadayî. Ji xwe hejmara xwendekarên ê bajarê Qamişlo îro bawername li wa werê belavkirin 36,000 xwendekara. Ji xwe bi rastî wek vê rojê em gelkî kêfxweş in dema em dibînin ku zarokê me bawernameyê xwe bi zimanê xwe dibînin. Ji xwe vê rojê em wa pîroz dikin, em li malbatê wa pîroz dikin, em li malbatê şehîda em pîroz dikin. Ji xwe piçekî belkî zehmetî jî me kişandin vê rewşa niha de bi rastî piştî malbatên koçber ketine dibistana de. Ji xwe înşallah demeke nêzîk malbatê me jî vegerine cihê xwe û deriyê dibistana li hemû xwendekara û li mamoste werê vekirin. Ez pir kêfxweş im ku îro mero dikare bi zimanê xwe bawernameyê xwe bi dest bixe û ez spasiya mamosteya dikim li ser kedeya wan û ev bawername diyarî ye ji bo şehîdan.